Gelê misilmanan em gişkî dixwazin gunê me af bibe. Em gişkî dixwazin Xwedê Tealan ecrekî pir ji me re yazmişkê, siwabeke pir ji me re yazmişkê. Wî vî tiştî dixwaze di van nehloyê berî îdê gelê misilmanan. Xwedê Tealan qedr û qîmetek dayê van nehane. Xwedê Tealan di Quranê Ezîm de pê sûnd xwar, Wel fecri we leyalin eşr, bi hurmetê van nehriyan bê, bi ezemetê van nehriyan bê gelê misilmanan. Van nehr û rê dehan jî îde Xwedê Tealan qedr û qîmetek dayê kî bînê ku Xwedê Tealan pê sûnd xwar, Ino me re divê zanibin qedr û qîmeteke va dehan pir e ku pê Xwedê Teala pê sond xwarî. Ku Xwedê Teala qedr û qîmetek dayê kê em jî qedr û qîmetekê pê din gelê misilmanan. Di van nehriyan de em çi bikin gelê misilmanan? Pêxember aleyhî selatû weselam divê van nehriyan pêxember bi xwe rûcîtiya digirtî. Xwedê Teala gunê wî gî af kiribû. Pêxemberê ummetê bû, va rûyê melûm berra nadidan gelê misilmanan. Û gelê misilmanan dinê jî zû darê ye, emir zû darê ye. Em kê teşê kine, kîjan însana xwedê hiş û aqilan e, ew ê ku rê xêr destê xwe berra nadin, ew ê ku rûyê melûm ji dest xwe berra nadin, ew ê ku dest ketin firsetek, Riyeke melûm, riyeke bi qedr û qîmet, tê de îbadet ji Rebbî xwe re kir, xwe hazir kir berî deşe vê dinyayekê. Me got Pêxember eleyhî selatû weselam van neh riyan digirtin gelê misilmanan. Ew pêxemberê ummetê bû, Xwedê Teala gunê wî gî af kiribû, tîza van neh riyana digirtin gelê misilmanan. Pêxember eleyhî selatû weselam dê yanî tir rû bînê va rûyê niha tinene gelê misilmanan. Ji duşemê de û dest pê dike gelê misilmanan. Ti rû dibî xeyr û eyamê dunya. Rê îhane bi qedr û qîmet û bi xêrlî dunyayê ê dunyayê de varyanane gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke din e dibêje emelê salih di variyan de Xwedê Teala pir jê hez dike. Emelê salih Xwedê Teala dûm jê hez dike. Bes rûne te tê de bikî ecrê xwe taq taq e gelê misilmanan. Zêde ji te re yazmiş dibe. Zêde Xwedê Teala hez dike tu var rûyê melûm de zêde îbadetê bikî, zêde taetê bikî gelê misilmanan. Di vê variyan de emel salih, emelê salih rûcî ye, Quran e, zikir e, her tişt e, Xwedê Teala hez dike tu vî tiştî gişkî di variyan de bikî gelê misilman. Li cem Xwedê Teala çi zikrî tu di vê dehan de bikî, li cem Xwedê Teala qedr û qîmeteke pir heye gelê misilman. Di variyan de hesenat me got xêr û berekete pir e. Taq taq e. Di van riyan de dereceyê te li cem Xwedê Teala bilind dibe. Di van riyan de guneh af dibin. Em gişkî gunehkar in, em dixwazin gunê me af bibin. Te em emelne salih bikin pê Xwedê Teala me af bike. Gunê me af bike, ecrî me zêde bike, dereceyê me rake. Va her tiştî di van nehriyan dana gelê misilman. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhî selatû weselam dibê tir û nagne va hurmetê va nehriyana. Ezemetê va nehriyan pir e. Ê sahabên got em çi bikin tê de ya Resûlallah? Got tê de tekbîran, tesbîhan, tehmîdê. Dûm xwe re bêjin Subhanallah welhamdulillah we la ilahe illallah wallahu ekber. Vî zikrî pir bêjin. Û zikrî Xwedê Teala pir bêjin. Got heger mehê rojê de sebê xatirî ino Leyletul Qedr hê bi qedr û qîmet e, Xwedê Teala van nehriyana gişkî bînê Leyletul Qedr dihesibînê gelê misilman. Qîmetê van nehriyan bînê şevê Leyletul Qedr e gelê misilman. Em tê de Quranê bixwînin, tê de nimê zêde bikin, qeziyê xwe vegerînin, îstîxfarê bikin, zikrê Xwedê Teala bikin, sedeqan bidin, çi ji dest te derket bike. Va riyana hesenat, siwab gişkî taq taq e gelê misilmanan. Fe ya Rebî bi hurmetê va neh rûyê li cem te, va rûyê bi qedr û qîmet e li cem te ya Rebî. Tu me bikî ew îbadê xwedî hiş û aqilan, zimê wanî rê me'lûm ku hatin ji dest xwe bernedan me ji wa îbadan bike ya Rabbî. Gunê me tê de af û mexfîret bike ya Rabbî. Ya Rabbî tu me ji îmanê mehrûm nekî. Ya Rabbî tu me ji îmanê mehrûm nekî.